Temaşvanên hêja ev ne leşkerin. Ev grûpê rakirina mayînan li ser riya Serêkaniyê. Ev sê rojin karê xwe berdewam dikin. Bêguman ev xala dawî ya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Demkî de ye. Ev grûp serê sê rojan e li vir riya dirbêsiyê û Serêkaniyê ji mayînan paqij dikin. Bêguman ev jî weke gavekê li pêşiya vegera koçberên Serêkaniyê ye. Gol gorî peymana 29 Çelê divê koçber vegerin cih û warên xwe. Ji ber wê jî ev riya Serêkaniyê got ev sê rojin grûpê rakirina mayînan yên ji aliyê rêxistinên mirovî ve di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û komên bi ser Tirkiye ve ji gundê Esedî û Mişerfê heta Tultemrê bi hezaran mayîn hatine çandin. Ev jî weke sebebeke ku rê li ber vegera koçberan asê dike. Ji ber wê jî ev grûp binerin hîn berdewam e di rakirina mayînan de. Ev xala dawî ya Hêzên Sûriya Demokratîk e. Ev jî devera dibin kontrola komên girêdayî bi Tirkiye ve ne. Li gorî berpirsê grûpê rakirina mayînan ku ji me re da zanîn, wan ji sê rojan ve dest bi rakirina mayînan kirine. Her wiha di plana wan de zêdeyî meh û nîvekê got heta bigêjin bajarê Serêkaniyê û vê riyê ji mayînan paqij bikin.